Bismillahirrahmanirrahim. Dema ku em dibêjin kafir wê hene cehennemê, kafir naçine cennetê. Bawermend û mu'min û ehlê îmanê û misliman tenê wê hene cennetê. Lewra Allah Teala wilo gotiye di Qur'ana pîroz de û Pêxemberê Allah Teala Muhammed aleyhissalatu vesselam wilo gotiye. Ji min re dibê ya ma qey tu wekîlê Xwedê ma qey mefteha cennetê destê te de ye? Hema tu kê bixwazê tê bê çê cennetê û kê nexwazê tê bê naçê cennetê. Erê mefteha cennetê destê min de ye. Hava ye. Hev Qur'ana pîroz mefteha cennetê ye. Em mefteha cennetê destê hemû kesî de ye. Lê mêzê ne. Tê fêm bike ka ev mefteh çi dibêje. Ev Qur'ana pîroz kê dişênê cennetê û kê dişênê cehenemê. Kî musteheqê cennetê bê Qur'an ji me re dibêje û kî musteheqê cehenemê bê dibêje. Ev qanûna Allah Teala ye. Destûr û nîzama Allah Teala ye. Şiyandiye dinyayê ku ebdê wî însan û cin pê emel bikin. Ê ku vê qanûn û nîzamê ji xwe re qebûl bike, teslîm bibe jê re, bike anayasa, di heyat û jiyana xwe de bike hakim, ew ê here cennetê. Yê ku dijminayî û neyartiyê pê re bike, wê red bike, înkar bike, henek û tinazê xwe pê bike, ê helbet wê here cehennemê. Eynî weka hemû dewletê dinyayê, qanûn û nîzameke wan heye. Di wê dewletê de ku te jiyan kir, Tu biya qanûn û nîzama wê dewletê te bikê, ew dewlet wê heş te bikê. Wê te bikê qedro de jî, wê maaş jî bidê te, wê xelat û odil û madalya jî bidê te. Wê te bikê memûr jî. Lê wextê ku tu li hember wê dewletê rabê, tu serî li ber rakê, tu zimandirêjaya wê bikê, heqaretê lê bikê, dijminayî û neyartiyê tu pê re bikê, ew dewlet wê çi ji te bikê? Wê te nekujê? Belê. Wê te ceza nekê? Belê. Wê te nekê heps û zîndana de? Belê. Wê te teror îlan nekê? Belê. Hemû kes wilo ye. Çima ji we re ev ya heq e, lê ji Allah Teala re ne heq e? Hûn vî heqî nadin Allah Teala ku li ser erda Allah Teala hûn dixwin û dibexwin ji nîmetê wî hûn îstîfadê dibînin û bi qanûn û nîzama wî re hûn ê neyartî û dijminayiyê jî bikin û dîsa bila we bê cenetê. Yanî di vê dinyayê de ê ku îtaata wî bike û yê ku îtaata wî neke her du weke hev roja qiyametê wê çine cennetê. Hûn çawa hukmekî pîs hûn dikin? Ev hukmê ku hûn dikin hukmekî pîs e. Qerareke pîs e. Naxwe yê ku bikeve sinavê de û yê ku nekeve sinavê de weke hev in. Yê ku sinavê derbas bike û sinavê derbas neke di dinyayê de jî ma weke hev e? Na. Ne weke hev e. Ey kafir no!